Caman bi exyaran nedî, xemrî bi xwîn xwaran nedî, werdan bi murdaran nedî, wan rê di gulzaran nedî, rîhan û gulnaran nedî, bi wan ji xeynî xaran nedî, ti remz û esraran nedî, koran tu enwaran nedî. Azarî mihirdaran nedî, li destê bedkaran nedî, bi nûnikê yaran nedî. Nîvme û xwe estaran nedî, tîran ji nûbaran nedî, derdan bi bîmaran nedî, ji xeyrî sê caran nedî. Rêşin nedîrên taqetê. Bes aşiqan, bes aşiqan mehcûr bikî, şubhet mele rencûr bikî, qelbê ji kes tîhûr bikî, şûnan birînan kûr bikî, şem'a me jê pirnûr bikî. Bi zehrê xwe me me'mûr bikî, Tenha me bê destûr bikî, Mehrem serayê hor bikî. Bûsila xwe, bûsila xwe da fexfûr bikî, Ji wê badeyê mexmûr bikî, Nîvkaseya ferfûr bikî, Feydî li dil da fûr bikî. Dêmê, dêmê ji reng kafûr bikî, Dalan ji xalan dûr bikî, Pê alemê meqhûr bikî, Wextê seher geh ba ditê. Dem baş temaşevanên hêja bi xeleka 48 re û ew xeleka dawiyê ji helbesta îro me dî wextê seher. Ev helbest xwe a Melayê Cizîrî ye. Şîrovekirin ji pirtûka El-Eqd Cewherî ye ya Mela Ehmed Zivengî dilovaniya Xwedê li her dua be. Bi xwe pirtûka El-Eqd Cewherî şîrovekirin bi zimanê Erebî ye lê min wergerandî zimanê Kurdî ana zê bêm ser şîrovekirina gotinan. Caman, peyalan yan peyalên evînê. Bi exyaran ji pêvî evîndaran. Gava dibêje murdaran kesên gemmar. Gulnar hinar e li ser rûyê yarê dibêje. Xar, xar çi ye? Xar stirî ye. Azar, azar tadeyî ye. Mihirdar, mihirdar evîndar e. Lê bedkar, bedkar yê karê pîs dike. Gava dibê nûnik, nûnik bi xwe tiştên biçûk in. Bîmar, bîmar ew kesên nexweş in. Rêşin, rêşin çi ye? Rêşin ew birîndar in. Nedîr yê tişt bi dest nayê. Rencûr çi ye? Rencûr nexweş û xembar e. Lê gava dibêje serayê hor ew li ser çi dibêje? Li ser qesrê Hûril Eyn dibêje yê li bihuştê. Fexfûr ew mezinê sînê ye. Kafûr, kafûr rengê spî ye. Ana zêbêm ser wateya van malika. Mele dixwaze bêje Ez ji te bi hêvî me dilber goti peyala evînê nede kesên biyan yê dûr ji panav û saha hezkirinê. Bi xwe sahe bi kurdî panav e. Yê dûr ji panav û saha hezkirinê. Û meya nazikbûnê nede zikreşan, yê xwîna evîndara vedixwin. Û gula nazik nexe destên qirêjan, yê go nirxa evînê nizanin û sozan naparêzin. Û riya bexçê gulan ji wan re veneke. Ta gulên evînê jê nekin. Ji ber ku. Stirî tenê ji mafê wan e û nehêle go destên xwe bavêjin tayê porê cênîkê te yê mîna rîhanê û ne wan hinarên rûyê te maç kin û riya roniyê ji wan re veneke ji ber ku ew her dem di tariyê de ne. Gerek tu rê ji pîsan re veneke ku zehmetiyê bigihînin kesê qenc û tu perdan di navbera me de çêneke. Da em, da em xweşikbûna te bibînin û tîrên ebrûên xwe navêje nexweşên evîna xwe û heger te avêt bila ne bêtirî sê caran be ji ber ku berê nexweşên te ne. Ez lavlavê û recê ji te dikim, dilber, ku tu bes evîndara dûrî xwe bibe û bes wan nexweş bixe, wek ku çawa te mele nexweş xistiye. Û tu şûna birînên kevn dîsa nekewîne. Û tu mûma şensê me ji roniya evîna xwe vêxe. Û ji kenên devê xwe fermanekê derxe ku em di civata te de amede bibin û têkevin bihuşta te û ji peyala xwe yî ferfûrî meyekê bide me, me serxweş bixe dilber û xêr û bêr bifûre di hundirê me de. Û dêmê xwe spî bike wek kafûrê û keziyên xwe navêje ser şana xwe. Da em rûyên te bibînin û cîhan hemû qels bibe li himber te û hemû biqehirin. Gava keziyên te wek pêla li ser rûyê te bilîzin, gava bayê sibê li wan keve. Ev şîrovekirina helbestê bû yan perçê dawî, perçê şeşayê ji helbesta Îro me dî weqtê seher xwe nema dimîne wilo gerek ku ez dîsa Helbestê bixwînim, hûn karin her carê piştî şîrovekirinê hûn lê vegerin. Wê gelekî bi we xuyan be. Wek gava ki me re dibêje, Caman bi ex xiyaran nedî, xemrî bi xwîn xaran nedî. Gava ki em bên ser caman peyalên evînê ne, exiyar kesê ne evîndar in. Em karin wilo xweşik nas bikin bê seydayê me, melayê me, melayê Cizîrî dilovaniya Xwedê lê be, bê çi gotiye. Rêz û silav ji we re, bi hêvî me ku min piçek mafê mele dabe di van helbesta de. Spas ji we.